Ezdanın beçika mezine ew bêdiyate. Pir hêjane bi qedrin pestek û xeyalên te. Gelan te hembêz dikir, kom dibûn li dora te. Tirsiyan ew dilgemar, tirsiyan ew dilgemar ji fikr û remanên te. Di nav çar dîwaran de hêvî te tim mezin kir. Tarîtiya zindanê pênûsa te rohnî kir. Kenê tê ser lêvan, bersiva serdesta ye. Tu girtiyên azadî, tu dengê xizana ye. Peyvên te ê zêrîn, peyvên te ê zêrîn dermanê civakê ne. Sekna te yî birûmet herdem rêzanê me ye. Her çi qasîrê dur be. Her çi qasîrê dur be, her çi qas zindan teng be. Ew dilê te yê mezin behra hêviya me ye. Adalet wê rojekê bê. Adalet wê rojekê bê wek bihareke rengîn. Em tim li pişta te ne, xanê me yî çeng zêrîn. Tu yî rûmet, tu yî vîn. Bijî, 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 her bijî tu, her bijî kekî.